قەڵای جەعبەرê li qerexa çepê yê cemê Firat dikeve û 53 kîlometran dûrî bajarê Reqqa ye. Berî bendava Firatê bê avakirin, qela li ser girekî berz dihata xuyakirin. Piştî bendav hata avakirin bû girav nav derya paşbendavê de. Ev qela ji du sûran pêk de û li ser bingeheke kevirî hatiye avakirin. Ji kevin de şer û ceng li vir diqewimîn. Dawîtirîn şerê li vir qewmî şerê rêxistina Daişê bû û gelek ziyanî li qela Ceعبەرê kir. جەعبەر مشهورة قەلا جەعبەرê yabnabûdenga li cem hemû yaniyên seredana vêrê dikin. Li dema Daişê devereka qedexe bû wekû pir cihan. Daişê gelek ziyan li vê kelê kir, herfandin û dizî. Ev tişta li cem hemûyan xuya dike. Ji berê de welatî û geştiyar ji hemû deverên Sûrî berê xwe didana qela Ceعبەرê. Her wiha şandên biyanî jî dihatin vir û serdana cihekî dîrokî dikirin û di heman demê de devereke baş bû ji bo geştiyariyê. Ez ji bajarê Amûdê me ji Reqqa kar dikim piştî hefteyekê bi team. Ez bi hevalê xortêm ez roja xwelbêdekê derbas dikim vê de geciyekî dîrokî ye behrê avê darê roja xweş li vê dekê derbas dikim. Gelek kelepûrên dîrokî di mûzexana qela Ceعبەرê de hebûn. Lê Daişê beşek şikand û beşek dizdî û firod û komîta çand û hunerê hewl dide wan kelepûran bi dest xe. Ji bo geşepêdana geştiyariyê li qela Ceعبەrê vegerîne. Berî rêxistina Daişê vê kelê kontrol bike welatî ji hemû deverên Sûrî berê xwedana vê kelê bi westa geştiyariyê. Piştî rêxistina Daişê ev kela kontrol kir, qedexe bû ku welatî derbas ve vê derê bibin û kiribû parêgeheke leşkerî. û niha jî welatî dîsa wek rojên bûrî tên demên xwe xweş li vir derbas dikin. Rêberkolo, dengê Amerîka, qela Ceعبەrê.